Du xwediyên motorsiklêtan li bajarê Qamişlo daketin xwepêşandanan û gotin na ji qedexekirinê re erê ji bo kar bi taybet jî li bajarê Qamişlo hem jî li piraniya bajarên Rojavayê Kurdistanê gelek kes bi bikaranîna motorsiklêtan debara xwe ya jiyanî dikin wekî amûrekê ji bo çûn û hatinê bi kar tînin û pê dirin li ser kar. Bi dehan xwediyên motorsiklêtan ên ku wekî şofêrên gihandinê dixebitin beşdarî vê xwepêşandanê bûn. Li wir beşdaran biryara qedexekirina motorsiklêtan li seranserî parêzgeha Hesekê red kirin û daxwaza rêxistinkirina karûbarên gihandinê kirin. Her wiha diyar kirin ku karûbarên gihandinê çavkaniya wan a sereke a debarê ye. Hevala vî biryar derxistin nizam çima yanî. Em rihê vî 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 xidmetê em xidmetê miletê xwe dikin. Em em dê em bêvîn ji hevala bila vî qerar biedilînin, bila vî biryar biedilînin. Em ne diddê qanûn bes em diddê qet'el erzaq bin. Ew qerar çi ye? Ew qerar hat mîtor hat qedexe kirin. Çima? Erê bi giştî çima yanî? Çima? Mana karê feqîra yê. Mana hezar feqîra jî hene. Evaya wesîletê feqîr e. Hûn ji bo wan çi dibêjin? Em ji bo wan em em ji hevala dibêjin em dibêjin em ne diddê qanûn in bes em diddê vî qerarî. Ev qerar şaş e yanî. Em giş feqîr in. Ev karê me ye. Ev Yanî gelek ji hene ji ê ji êgo jî kar dikin, hinek ji wan jî cem wan nexweşî hene, hinek ji wan jî gelekî feqîr in. Yanî em her ro em derdixin 50 75 hezar. Civînê destpêkê de em ketacir dor 20 heb war rûniştin, me îqtîrahatin ji war got, me got karê me sene ji heştê êvarî heta heştê sibî ev yanî wextekî ev ji xwe yanî pê zaran derdikevin. Ev na tade em jî jê aciz em katib xwe jê aciz in. Karin şikmanî ranî karin qasra karin meselen nimre bikin xûze dênin. Em nayê ser ma sivik bê. Karin ew jî dewriyata derkevin, tesahilê ew jî merkin, em jî arî wa kin. Em karin xwe nefiroşina qasra jî. Karin nimre jî bikin. Ê wana ke çi dibêjin? Ha dibêjin dibê hûn bifiroşin jî dibê helekê ji xwe re bibînin. Bê bidaetê derxin. Em ê derxine ku derê? Em ê vegerê ku derê? 100 matorê herî kêm cemê ye. Te nas kir çawa? Meblexek tê pere tê de ye. Anha dibêjin mator kî firoşin jî em ê em daheme ser mektebkê. Em ne tiştegalî ye. Ez bavê pê zarokan im. Ez ser vî mîtorê, rizqê ser mîtorê min çê nabe mîtora bigirim. يعني اين في مطارات في رخصه في شهاده هذا هو الحل. Ev biryara va re hat derxistin, ev biryar jî şaş e. Em ne diddê qanûn bes em diddê qet el erzaqê. Piştre vî qerarî derxistin.